یەکەمین ئارمانجا هەیەتامە مەخواست داگیرکردیا دەوڵەتا تورک لە هەرێما باشووری کوردستانی دixwaze dagirker bike. Lê em zanin ki di dîroka Tirka da cîkî dagirkerî êdî dev jê bernade. Hem ser vî tiştî sekna me, em bêjin fikra me, ramanê me çiya me wî dixwastin diyar bikin. Duhemîn, dewleta Tirk li wê derê dixwaze PKK bihane bike. Lê herî bêtir armanca wî ew e statûya Herêma Kurdistana Başûr û paşê Rojava ji ortê rakir. Çünkü naxwaze Kurd bibin xwedî îrade û azad û em bêjin serbixwe bibin. Dewleta Tirk vî tiştî naxwaze em biya zanin û vî mijarê de jî zelalin. Me jî me got ki lazim e em bêtir vî tiştî da em sekla xwe nîşan bidin. Sêyemîn hûn zanin divan şer û nakokiya da dewletên dagirker dixwazin Kurd bi hevû dûrê nakokî û alaziyê wan zêde bin û bi hevdû şer bikin. Me xwast wek gruba diyalogê me xwast em vî tiştî bikin û bi taybet jî me beriya çûndina xwe jî me hinkî hevalê me li wê bûn hinkî jî em me xwast birêz Barzanî ra û birêz Dr. Behram Saleh ra hevdîtin bikin. Dibekî fikir da, nêrîn da veya seknê da cudatiyan Kurdan hebe. Ev ya jî tiştekî demokrasî ye. Lê mena cudatiyê ne ji hevdû qetandine. Em dixwazin pirsgirêkên navêna Kurda da bi rê û rêbazê diyalogê û aşitî da bête çareserkirin. Hûn çend kes bûn û kî bûn? Grûpa me ya herî bêtir xwestika hevdîtinê 6 kes bûn. Yani divan 6 kesa da em 3 kes roja do em li Düsseldorfê da bûn. Birêz Demirçelik, parlamenterê Mêrwanê, Mûşê û birêz Cansu Özdemir, parlamenterê Hamburgê bûn û ez bûm 3 kes jî ji grûpa berê diçûn yek ji wan mesela Slovenya parlamenterê bûn. Yek jî senatörê Fransî bûn û yek jî ji dîsa parlamenterê Alman bûn. Balafirgehê Almanya çi ji we re gotin çima rê nidin? Gotin hûn çima diçin hewlêr me jî me got ki em dixwazin herin wê derê serdana wan em bêjin saziyên sivîl, parlamenter û em bêjin partiyên cuda cuda û birêz Mesûd Barzanî û birêz Behram Saleh em ziyaret bikin, em were hevpeyvînekî bikin, hevdîtinekî bikin û bêjin ki înisyatîv bigirin ji bo nakokî û aloziyê Kurda bi şer nete çareserkirin. û banga me dîsa ew e. Em dibêjin Kurd dibekî di fikir da cuda bin. Lê problemê xwe, aloziyê xwe, nakokiyê xwe di rêya diyalogê de em bikin. Çima em bi dewletê biyanî ra diyaloga dikin, çima em hevdû diyalog nakin. Sibê şerekî li wê derê derkeve em ê hemû hûn da bikin. Ji ber wî bangewaziya me ew e gelê me Başûr, Bakur, Rojava û Rojelat bi taybet hemû Kurdistanî bi hêst û remanê Kurdistanî li hemberê vî tiştî sekna xwe nîşan bidin bira tu partiyê me, tu hezbê me bira şer neke. Em bêjin gerîla jî pêşmerge jî zarokê me ne em bêjin birinmirina wan em pê diêşin ji ber wî jî em naxwazin şer di nav wan da çêbe û em ya bidin skirandin. Li Almanya çi ji we re gotin î ku nehêştin? Gotin hûn qedexeya heya mehkî hûn herin okê Başûrê Kurdistan sebeb ji vî tiştî nîşandan. Gotin em û dewleta Tirk di NATOyê da em dostê hevdû ne. Lê em naxwazin ji ber vî tiştî dewleta Tirk pê bêşe ji ber wî em we didin skirandinê. Mena xwe ev e kî dewletê Almanî û dewleta Tirk di polîtîkaya dagirkeriya Tirkiyê Kurda da wek hev difikirin. Duhemîn, divakî dixwazin di navêna Kurda da alozî û şer zêde bibe bira aştî û aramî nebe. Lê lazim e em hemû Kurd vî fêm bikin. Em li hemberê wan em yekîtiya xwe ava bikin. Banga min dîsa ew e kî birêz Mesûd Barzanî, birêz Dr. Behram Saleh be înisyatîfa xwe bigirin
و رولا خواه دیروکی بلیزن برا کرده بینم بر هفدو مزناتی اوه بله